Navê Xwedê Mazlûm Dilovan Rêz û Silav bû temaşevanê berketî. Ev rûke me babeteke dîye jî girtî ew jî li ser derbarê hindiyeka derman çend kartêkirinê li ser mirovî diket heta mirov bêgêj bîtin. Çiya giring e mirov lê hişyar bî di ça em zanîn ew kê ji derman in. Bimînin gelmeda piştînanbereke kurd divegerîne ve. Sebare dermana, me gerek cüre dermana ait hayin, ve hindek şuan ait hayin, kartekirine li sermiru vidken pşeyvayaki kutu gejbi. Ev gejbuna jî, bide eger hindi, eger hatu kesek şuferiye biketen, yan jî afiretek et naf malda kareki encam detin lenange hebe, dvid ya hışyar bitin, çünkü hudeneket eger hatu gejbuna ve gençtevi raddeyi veli hatin kontrol serhun ama, de هندك ريدانة تشيبن و اوجي دفيت مروفية له شعر بيتن اگم بحثي شوفيرا بكين الديف ياسا نرويج ياداناي چند چند جوري درمانا يتحين و دفيتن شوفيري هشيار بيتن بشتي اوان درمانا تخوتن بماوي هشت حتى ده دم جميرا هندك يتحين شعوزه دم جميرا و بشتينجي شوفيري نكتن Eve boyu ekiye çünkü kontrol ya salasat nam interserleş yapu hezra hu şiyan etvit ene guhorin ecber hende vejiten eve qadağa avan cüri dermana bukuten. Hendek şu an dermana evan iş mecmua hekene kut bijne bensu diyasi piner eve barabtır tenep karinan bu qalaqa yanji tete hende karinan ku bu miruf aram bit biçeke bu hindi jî tu te bikarînin heke kesek berî hingî wekî heta hedekê tirsek hebîtin cûrekî dî dermana ku dibêjinê opêwît eve têne bikarînin barapitir di jî êşanê ev êşanet gelekê digiran eva jî her şiwan mecmuan e evêd ku dibêjinê madê hoşber eve jî île dikturekê taybet wî te binivêsî tu wer bigirî. Bes heman demda me hindek dermanî di jî hene ku ew jî kartêkirinê ser mirovî dikin û çêdibît ya bê raçêz jî bîtin li def me ye hey hindek dermanê te heyin tê nebikarînan bo hesasiye. Ew jî ya baştirîn re ew evêd hesasiye bû numune tu bişevê bixwî heger tu mifay baş jî wer bigirî piştî hingî dê nivêjî dê her faydê jêkê di leşê xwe da. Hindek dermanê dîyet heyin bû numune dermanê em bijîn jana serê yan ku hindekê dîyet heyin dibêjinê derman hindê ku tab bêne mirovî bo kontrolkirina karê bi serê mirovî de û me hindek cûrê dijiyet heyin besiya giring ew e ev derman e barapitir wextê çê dikin li pakîta wana şêwazekî têxine ser ku diyar bîtin ew jî bi rengê hindê rengekê sêgûşe berê wî li esmanî û rengekê sorê daye ku tu ekser bibînî. Eger hatû tu yê mutekid nebûyî tu tişî bisyar key bûyî êkê da tu yê bisilamet bî. Di heman demda jî yasa dibijîtin û tu bixwî jî dizanî eger hatû te hes pêkir tu gêjbûneke li def te peyda boş egera van dermana tu bixwî jî berpirsî wekî nexweş tu bû numune şoferî nekeyî. Çünkü eve xwedî neket eger hatû te kir û te hêza te û hişyanê te dirisnînin çêdibî tu rîdaneke bikeydê tu jî zararmend bî û hindek kesê di jî zararmend bin. Di heman demde em bîn sehkênê hindek dermanê dîyet heyin mirovî pitir hişyar dikin ji ber hindê em bijîne nexweşe ewa dermana yek ji wan nimûne ew e madê kafein. Kafein yê di qehweyê jî de hey lê derman jî hey hindek cara heyê kiriyet gel madekî ku em bijîn di jî ser êşan e. هندك جوري تهين وكي اكش اف نافت بازرگاني ات برنياس پانادول جوري كش وايه هين ما دي كافئين اتگل هر دو بيك با كاريك باشت كان اگر كس بيت في بو بس مروفي غلق هشيار تكت ما بس جي او اگر هاتو تا بري نفسني اف در مانا خار تو دي مينيا هشيار وكي جارك اكي صحبات اتكر بسيار تكر گوتي امتشين اوی درماني وقتي باشي ببخوين کیشت ویری ده هگر تر وقتی پاشی به خور پشت اینگی تویو تو بنوی تو ایدی نشی بنوی خواهت نا ایدن او بارا پتر جوی درمانی وقتی کسا که یه نخوش بیدن پروژه او دویدن چرا سری وار بگرد بس ایشانوی هند یا گلگ نینه یا بهزه شید اوی درمانی بخوتن دیگر هندیجی شولی خو انجام دادن
و هیویت کم اف بزانین بنا جهیم فای بمینیم خیر و خوشی حتی خلق قدی امی گودت بین نبا خود دیگر بابید.